Li derveyî welêt jiyanek li gorî welatên xwe yên seqet ava kirin. Serokek ji Kurdistana dîaspora radanîn, taca mirnîşînek ji kaxez lêkirin. Refên xwedî taxim û şaşikan, pêşengehek ji cilûbergan li pêşiyê saz kirin. Seriyên xwe li pêşiyê bejnê wî berdabûn, digot xwe ji nimêjek bêdawî re amade kirine. Bi zorê di nav komên koleyan de xwe gihandine kursiyên pêşî. Ta ku wêneyan bi Mehdiyê nû re bigirin, li gel komên firîşte û karwanên xwedawandan hemî. Laş li Ewropa, lê hizr û reweştên wan ji çerxekî rizî temenê wê dîrokek ji paştemayîn û pepokiyê ye. Serdemek borî di hembêza dema niha de saz kirine. Li birca dîroka herî kevin ew reben dijîn, yek kopî ne, yek poz û çav û enîne, tek rengî ne, her timî li refên pêşî ne. Heştî sedî ji wan rojavayî ne. Lêvên wan ji maçên destan her timî birçî ne. Zimanên wan ji elastina pêlavan û gotinên şêrîn hingivî ne. Dîroka dirûyî ji Kurdistanê dest pê dike. Dema generalê biyan li ser sehneyê derdikeve, berî ku peyvê xwe bibêje û bikoxe, çepikên destan ve dengên wan dibin kevokên spî û wî hembêz dikin. Xwenavên sibehan li ser taximê wî disekinin. Rûyên kopî her xwe ji hevdû zêde dikin. Partiyên bêhişmar jî tev de bûne firoşkarê hişbirê li vir û wir. Narvîna bêbext Kurdîtiyê bi destara partîtiyê ve dihêre û xwedayê gewre li Kurdo dinêre. Dema dike hawar, eynî mîna wê xezalê bazdayî ji pilingê har.